Spêdeya evro hêzên Pêşmerge hêrişeka terorîstên DAIŞ bo ser kargeha Xazê li başûrê Kerkûkê ji nav bir. Jêderekî emnî ragihand spêdeya evro hijmareka çekdarên terorîstên DAIŞ û çend xwekujekan hêriş kirine ser kargeha Xaza devera Bacwan li başûrê Kerkûkê bi armanca peqandina kargehekê. Belê rîbirîbûn di navbera terorîstan û polîsên nefta Bakur de ku erkê parastina kargehê distû daye rî da. Paşan hêzên pêşmergeyî di hewara polîsên nefta Bakur de çûyîne û DAIŞ neçar kirîne pêşve biçîtin bêyî ku çi ziyanek bi kargehê bikevîtin. Wî ji derî amaje bi wê çendê jî kir di wê hêrişê de çar fermanber û polîsekê giyanê xwe ji dest da. Paşan hêriş kiriye ser kêlgeha nefta Bay Hesen, berpirsekê emnî jî ragihand, kêlgeha Bay Hesen jî di bin kontrola pêşmergeyî de ye. Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê razîbûn nîşa dabû dabeşkirina pareyê xwendina xwîndkarên warisên şehîdan û enfalkiriyan. Di wî biyavî de Rêvebera Ragihandina Wezareta Şehîdan û Enfalkiriyan ragihand, Sala par qerdarî kur û kuçên şehîdan û enfalkiriya bûyn. Xweşbextane Civata Wezîran razîbûn nîşa da bo xerckirina pareyê wan û dê dest bi dabeşkirina pareyê xwendina xwîndkarên warisên şehîdan û enfalkiriya keyn. Fuad Osman Rêveberê Ragihandina Wezareta Şehîdan û Enfalkiriyan ragihand, daxwazê ji kur û kuçên şehîdan û enfalkiriyan û zîndaniyên siyasî dikin seredana rêveberiyên xwe bikin da ku lîsta navên wan pinêrin bo civata wezîran û razîbûnê bo dabeşkirina têçûyê xwendina wan werbigirin. Li bajarê Helebê rewşeke aloz di navbera Yekîneyên Parastina Gel û hêzên ser bi rejîma Sûriya dirust bû, şervana jî hevdem di gel xweamadekirinê bo rîbirîbûnê di gel wan hêzan tekîd dikin ku ew berhev nînin destberdarî pêgehên xwe bin. Piştî wan pêşrewiyên ku hêzên ser bi rejîma Sûriya li bajarê Helebê li hember grûpên opozîsyon bi dest ve înayên û kes şervanan bo kontrola taxên wî bajarî nêzîk bûyîne û ev e jî metirsiye bo dirustbûna şerê. Di wî biyavî de şervan Efrîn êk ji fermandeyên Yekîneyên Parastina Gel ragihand, Hêzên rejimê divên em destberdarî pêgehên xwe bîn lê çi caran ev çenda rê nadet û ragihand jî, YPG û YPJ berhev nînin xwe ji wan deveran vekêşin ku şervanan rizgar kirîne. Di çarçovê operasyona Şehîdê Fermande Babê Leylayê bo rizgarkirina bajarê Menbecê, şervanên Civata Leşkeriya Menbec 3000 welatî ji destê terorîstên DAIŞ rizgar kirin. Şivêdî li başûrê bajarê Menbec, bi taybetî li taxê El Neîmiye rêya pitirî 3000 kesan ji xelkê wî bajarî hatiye vekirin û rizgarkirin. Hevdem wan welatiyan keyfxweşiya xwe nîşa da li beramber zîrekî û çilengiya şervanan. He jî gotinê eberîn û kes şervanan 1500 kesên dî ji destê terorîstên DAIŞ rizgar kiribûn. Xalid Ubeydî Wezîrê Berevanî Iraqê ragihand, hejmareka zor a serkirdên grûpê terorîstiyê DAIŞ li Mûsil ji tirsa destpêkirina operasyona azadkirina wî bajarî berev Sûriya revîne. Ubeydî di çarçovê çavpêketinekê de li gel televîzyona Iraqê ragihand, li gor zanyariyên hewalgîrî DAIŞ li Mûsil li jêr givaştineka zor daye û serkirdên wê grûpa terorîstî di nav xwe de duberekî têketiye û di şer û nakokiya de ne li ser pare û jêderên dahatî. Ubeydî got jî li gor zanyariyên hewalgîrî li gel berdewambûna amadekariyan Bo destpêkirina operasyona azadkirina Mûsil hejmareka zor a serkirdên DAIŞ li gel xêzanên xwe li Mûsil berev Sûriya revîne. Piştî derbasbûna du heftiya bi ser kudeta sernekeftiya Tirkiya Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiya ragihand, divê dezgehê hewalgîrî û serokatiya Erkanî Supay bixine bin destê xwe. Erdogan di çavpêketinekê de di gel kenalekê Tirkiya ragihand, Di parlemanî de hindek gorankariyên biçîk dê di destûrî de keyn eger hatine pesendkirin. Dê Dezgeya Hewalgîriya Nîştîmanî û Serokatiya Erkanê Supay êxîne bin desthelata Serokkomarî. Ew gorankariyên destûrî ku Erdogan dixwazît ji pêxemet berfirekirina desthelatên xwe encam bidet, pêdivî bi dengê du li ser sê ya parlemanî heye. Di wî haletî jî de divîtin parta de du geşepêdanî ya desthilatdar piştevaniya partên opozîsyonê dest vebînît.